Hinek hinek serpêhatiyê we, hinek zanînê we jî em karibin li cem xwe peyda bikin yanî. Tê karibî ji kerema xwe re pîrê min tê karibê pêşî navê xwe, paşnavê xwe, malbata xwe, hema wisa pîrantî ji kîjan pîrayê xwedanê xwe û nihat li kîjan gundê dimînê hema wisa ji kerema xwe xwe me bide naskirin. Ez pîrê dîk kurê pîrxanatê me. Hatina te ser çava ez pîrê dîkim pîrê dirbêsim pîrê dur û lal. Xudanê me pîrê dur û lal e. Em xaxa binelî xelqê em ji başik bazanê derbasî Wanê bûne. Aha. Belê. Hîwa 1814 salê malbetê me ji Wanê koçbar bûne. Hîwa 1823 salê ketine erdê Ermenistanê. Em hatine kalbavê me gundê Mîrekê Tem mala Elî Axa, tem mala Emer Axa, Çoban Axa, wê kokê. Elî Axa, Pîr Eliyê tevayî hatine ser wê ax û tobraxa em dibêjin erdê Ermenistanê êla Axbaranê. Gundê Mîrekê tîwa 1824 warê xwe lê xistin. Êla êla Axbaranê an êla navê êla we çi yanî êla û pê re ve çû newrî kujin. Êla Axbaranê me re gotine îro jî dibêjin êla Axbaranê. Nav êla we de eşîra we yanî bêjin bereka we çi ye yanî Axbaran. Bereka me pîrê pîrê dirbêsin pîrê dur û lal. Erê serçava. Pîrê dur û lal in. Bê mene maçê dur û lala yanê zara zara zimanê wî girêdaye guhê wî giran e ew bê mene maş maşê me ne em xaziya xwe lê dixin digihîjine mirazê xwe de. Xwedê mirazê we bike. Belê. Xewa şên be. Divê pîro qedrê te cî dane. Ceba dibe kesê mirî dane. Wele eva dur lal boy navê milet hemyan e. Belê. Em hatine pîrê kîjan eşîr pîrê hûn? Em pîrê Korkityan e. Korkitya belê. Em pîrê belê pîrê Korkityan e. Belê. Em pîrê Dibinan e. Belê. Lê bi qirarê dîn bi qirarê dîn nava me da mane malê dasina nava me da mane malê çuxreşa nava me da mane malê îsediza nava me da mane malê belaniyê nava me da mane malê anqosya me pîrtiyê wan ra jî kirine. Belê lê heq dest da min ê min îro heye tev malê Beyandûra jî dest da min ê min heye tev malê Korkitya, malê Dasina, malê Musêsana em wan eşîra de rêbertiya dîn cîhanetê dikin. Lê hema ez bi emrê xwe çilî zêdetir e nava milet de ez terêxtiya milet temamiyê dikim. Tu çîna mirî da fitoyê xwe didiye bidinê pîrê? Belê ez diçime xêra zikatê, ez dua dirozgê zikatê dibêjim, ez nava mirîdxana xwe bax dibim digerim. Erdê Ermenistanê hene, erdê Rûsyê de hene, erd Kurdistanê de hemkî hene. Ez ziyaretî Belê Ermenistanê de gelek kişkir êzdiyê me hene, li wê dekê êl û eşîrê me hene, axa û begê me hebûne. Belê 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 belê. Erdê axa axa begê me timam hatine ser erdê Ermenistanê. Û di wextê Mala mala Elî Axa, mala Emer Axa, mala Celîl Axa, ewana mala malê wan re dibê malê Kok Axa. Mala Kok Axa. Ew jî Serhedê hatine. Ew jî Serhedê hatine. Hatine mala Usivbegê Hesen Axa. Êla Heseniya belê. Ewana hatine ji Entabê, hatine Wanê, hatine Pînekê, hatine li Qersê, ew hemî hatine lê hatina milet gelek başik bazanê de dest pê bûye hatiye. Em naka ser navê ser navê kalê me Kaniya Dirbêsiyê. Orta Sûriyê û orta Iraqê de Kaniya Dirbêsiyê te zanî te nav dengê Kaniya Dirbêsiyê. Belê me bîstiye şêxim. Belê ez taxa Kaniya Dirbêsiyê bûme mêvan de bapîrê min li wir hatine hetkirinê veşartinê jî. Min çû goristanî wan jî dît. Rama Xwedê li wan be. Erê. Baş e pîrê. Birayê xwe re bêjim ez ez diçime Lalişê têm. Ewa êdî çend car e ez Şengalê bûme mêvan e. Birê min em êdî êdî pirs û berseverin xweştir e. Belê serçava serçava. Em hatine îja bê mene gundê Mîrekê de li mane êwirî ne. Gele salê kibîr gundê Mêrekê de ne êwirî ne. Em hatine gundê Camûşwanê, gundê Camûşwanê re digotin gundê Şêx Ethemê. Ethemê, Şêx Ethemê ew gund çêlemîş kiriye, Pîr Elî hatiye koma xawa li wir daniye, zowê zozanê daniye. Şêx Ethemê rahmetî ji kîjan xwedanî bû şêxê me, pîrê me? Şêx Ethemê xaxa xwedanê Şêx Ethemê mala Şêx Xidirê Şemsa bû. Şemsanî. Şemsanî bû. Hat wir zireta Şêx Ethemê kesekî nêzîk nemaye lê warê wan mane. Yani ji wê kokê hene. Arê. Wira da mane malê şêxa, malê şêxê Şemsa. Wira da mane malê pîra, mala pîra, mala bavê min biye. Êdî ka destûrê bidem pîrê min ca ez jî pirsekê dua bikim wisa me êdî êdî balê olê ve me. Ser çavê me, ser çavê me kerem keyî. Li cem we, cem we em bêjin Li kîjan wextî de rojî têne girtin, kîjan rojî têne girtin û rojiyê kîjan xwedana digirin? Em hatine ji seredê çi hatine ketine ser erdê Ermenistanê. Yanê me tenê na çiqa Êzdîxana hatiye Ermenistanê êwiriye. Me rojiyê Êzdî girtine. Belê. Me rojê xirdinevî girtine. Belê. Heçê mal hene berva çûne çar girtine. Heçê berva neçûne sê rojê girtine. Hewe. Rojê şêşim su xudan cem me nedatine girtin pîrê. Rojê şêşim xudan cem me nedatine girtinê da. Lê kê berva diçû rojek roja şêşim digirt. Yani li cem we rojiyê şêşim ne ferz bûn wekî xêr dihatine xwanê. Ceme ceme tenê wele hinek dikarin bêjin na me girtiye na bawo. Ceme qirarê me de çi hatine me rojiyê êzdî girtiye me rojiyê xirdinevî girtiye. Saet xweş pîr, saet xweş. Û tu dikarî ji kerema xwe re li gorî ilim zanîna xwe ji me re bibêjî çima rojiyê êzî têne girtin, sê roj têne girtin? Belê rojiyê êzdî bi navê Xwedê têne girtin ê wele bile tile navê Xwedê ye. Êzdî yek nav Xweda ne, 1001 navê Xwedê nav dane, navê mezin navê Xwedê pê dane. Roja wele bile tile navê rojê rojê giran kirin. Ezîzê dinê arxetê divê dinya qirarê dîn hola erkanê dînê êzdî ça tê gotinê ilmê me tê gotinê. Dinya timam berdû. Pîrêm besem destûr dixwazim li vê dekê qesta te êzîd yanî êzîdî bin Miawiye êzîdê Siltan ne kîjan êzîde tu qest dikî? Êzîdê sor em xeberdanê xwe dikin. Em êzîdê sor. Em naka qirarê dînê xar da yanê em bin mawî em sewa êzîdê bin mawî xeberdanê xwe nake em sewa êzîd dê sor kere pêş da bên xeberdanê xwe bikin. Êzîdê sor Êzidî sor ji kîjan xwedanê em bêjin xwedanê êzidiya wî wextê hebûn çi şêxan bûye an pîr bûye an ji kîjan xwedanê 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 êzidê sor divê êzidî pîrê xerqê min e manî ke here mezin e kê qedrê dan êzidî dizane. Danê zî destê wana hekê kê qedrê wî nizane destê wan davêje ser refeke geriyane bendekî dinyayê de bêxayî bêxwedan e. Êzdîdê sor şerekî giran wexta dest pê kir. Ewî wexta çok da ebabetî Xwedê kirin caw danê da go êzdî ser ro avê ketiye de wir da tê sebeqek vedike sebeqa qewl dibêje. Dibê padşayê min morkeva siyar e. Riyê heçar be qulba bera geriya çar kinar e. Hêza geliyê laliçê sekinî got eva heqi war e. Heqi war bû sekinîn, havê navîne beran e, beran meyan e, duxan lê kişiyane erd û ezman jev qetiyan e. Xizmet qebûl pîrê min ev êzîdê sor ne êzîdî bin Miawiye em wê zelal bikin qesta te ne ew. Na birayê min ew ne ji em bin Miawî naka em ê naka divê em êzîdê bin Miawî kuda tê. Qirarê me serê min qurba be bînaya çav eyzê dinê arxetê te re xaxa nîşanê te dike rêberiya te dike. Divê kê Adem çêkir? Kê qalbê Adem pê kir? Kê dest pê ber kir? Kê ri qendîlê anî qalbê wî da cî kir? Kê wir bû? Kê dît? Kesî nedît. Serê min qurbana Melekî Tawus be. Melekî Tawus Adem çêkir, Dest pê ber kir, ri qendîlê anî qalbê wî da cî kir. Lê eyzê dinê arxetê serê min qurba be emrê min pê re gorî be. Adem pêxemberê pêxemberan e. Erişe pîrê min ew jî ew jî wekî gotî şaxekî ola me ye rast dibêjî ilmê me ji ser wî xeber dide ez xwe ne ilimdar im. Belê belê Bi destûra te ema em ê ser wê bisekinin ba Êzîd em bisekinin we Îda Êzîd kîjan mehê de çêdikir pîrê min? Meha kutasiyê. Sal kuta dibe meha kutasiyê. Li cem we meha kanûn tê bi nav kirin an kanûn texe kanûn xete? Belê belê em bê mene naka rojiyê me bikevne rojiyê me dikevne bê mene kutasiya salê ye yê êzdî. Me rojê xirdinevî dikevne meha sibatê ye. Durist e. Pîrê min serê sala me êzdiya di di destpêka kanûnê de ye an di kîjan mehê de ye texmîna te? Li gorî zanîna Me me sala me teze em cem xwe bi qirarê dûn dûhanetê kuloçê serê salê ew sala teze ye. Di kîjan mehê de ye pîrê min? Meha Martê ye cem e. Cem we serê salê di meha Martê de ye. Yanî we nebîstiye an cem we ew ew nehatiye ku çarşema serê Nîsanê serê çarşema serê Nîsanê bi qirarê dîn dîhanetê ew çarşema serê Nîsanê boy navê Şixalê Şemsa em hesabê xwe pê tînin. Divê çarşema serê Nîsanê ye, Şixalê ber, Şemsa berdane hefsi zindiyanê ye, Şixalê Şemsa kerem kere hate dîwanê ye, jê re danîne eydê vekin deftera îmanê ye. Hola melekî tewz re jê re bixûnin weke îmanê nîşanê ye. Boy qirarê wê serê Nîsanê cem we ceme firqî lê tinebiye seba wê yekê Nîsanê de çarşema ewilî, çarşema melekî tewz rojê mexbera eyda mexbera. Silavê mexbera. Ew ne serê salê ye pîrê min, ew roja tawusî melek. Ew ne serê salê ez ew ê ez Nîsanê de ew ê hesab dikim se seba melekî tawus babo. Ew roja melekî tawus e. Lê roja kuloçê serê salê destpêbûna biharê ye. Destpêbûna biharê meh û martê ye. Divê qere çarşeme, oxir çarşeme, axir çarşeme. Sê çarşema hesav e, çarşemê hesava çarşema siya kuloçê êzîtiyê tê lêxistinê, bêqerarê. Ew durist e. Me jî bihîstiye ji ba camêrê weke we, elimdarê weke we, zanê weke we me bihîstiye. Lê mesela îro li li Başûr em bêjin li alê Mîrgeha Şêxal, Mîrgeha Şengalê Wanê ka dibêjin çarşema serê Nîsanê Tawusî Melek xwe berda dîwanê ex berda edê li wê derkê bûye serê salê yanê hinek elimdarê me wê jî dibêjin divê çarşema yekemîn çarşema serê Nîsanê serê sala Êzidî ye lewma min pirs kir pîrê min. Belê ez ez tev te qayil im çarşema serê Nîsanê sewa Melekî Tawus em gere yektiya me çêbe em hatin ketine nava miletê Krîstiyaniya hatin ketine nav miletê Arî. Heqê me wana gere hinekî hev bada cudakirinê de rojê mezelê me gere em Nîsanê naka Şengal, Başik Bazan, Şêxan, Laliş Nîsanê yanê qesta mexberê teze dikin. Lê em Ew dibêjin serê sala me Nîsanê, yekemîn çarşema serê Nîsanê de ye. Belê, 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 yekemîn ser çarşema serê Nîsanê sekinne. Lê em wedê çarşema Nîsanê de dest pê dikin. Cem me nava Krîstiyana de rojê wan jî dikevine Nîsanê. Bapîrê me li vir dişmîş bûne, ez niha bavê pênca xeberdanê xwe tev te dikim. Teze hatin bûn wexta ketine nava Krîstiyana. Dîna xwe danê eydê Krîstiyana, eydê me. Eyda me naka em eyda mezela avîtine roja eyda Şems û ferq e. Hîvê roj wek hev dibe. Em wê wê rojê wê pêşemê em diçine ziyaretiya mexbera. Ser mexbera. Lê bona yekê bi qirarê dîn em tev te qayîl in wekî rast nîsanê dane. Ya ya rast Xwedê zane ilimdarê me dibêjin pîrê min yanê me hîna çawa ku hûn kerem dikin alê me alê Serhedê em bêjin alê Xaltaniyê em ê bêne serê em jî ne li yanî bav û bapîrê me jî çarşema serê Nîsanê çarşema serê Nîsanê wekî cejna biharê yanî wekî îda biharê. Belê çarşema serê Nîsanê cejna biharê ye lê wekî çarşema serê Nîsanê em hatine nava Krîstiyaniyê de meha biharê yanê Martê cem xwe hesab dikin vir. Tevlî hem bûye hêvî Xwedê tawsî meleke înşallah em ê dikaribin wanê ka jî cî bi cî de serast. Îcar naka îsal çendik çend tîva 1823 salê de milet ketiye nava erdê Ermenistanê. Wir da tê heta roja îro heye naka êleke jê re navdeş dibêjin. Ewana hilgêr dagêrê diçine dîtina mezela lê naka gelek milet tê ser riya rastiyê rast bisene wekî eyda Nîsanê çarşema sor e qirarê divê çarşema sor çê ye ol û erkanan melekî tawis pê ye çarşema sor biye silava êzdîtiyê ye. Çarşema sor nîşan e Pol û erkana dînê êzdî bi navê Melek Tîtaus silava îman e, çarşema pîrozî çarşema nîsanê ye, ez qayîl im van pirsan re. Belê, bes ne serê salê ye yanî ez jî qayîl im ku wisa be. Belê, cejna serê salê ew çarşemê dane rast e, em qayîl in. Ew cejna cejna serê salê ya wekî te kerem kirî niha li gorî îd û erefat û pêkhatiyê êzdiyatiyê li gorî salnama roj rojê digere pîrê min yanî wextê ku roj Belê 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 belê. Ew pirsa ew roja me pirseke wê yekê naka seva êzdîdê di mawî yanî êzdîdê sor eva xebera hanê em ser man ez ewê xeberê gere bêjim. Rastî ev e. Kerem ke ka na cudetiya navbena navbêna êzîdê sor û êzîdê binavê Belê wir wexta ew pirsa Adem hêva hate çêkirinê pirsek cem Melekî Tawis paxa ezmanê kesk cinet e. Ezmanê kesk ezmanê heftan e. Cinet ra jî îmana nîşan e. Ew boy Melekî Tawis heft melekan e. Ezmanê kes da dergê cinetê ye. Serê min qurba be emrên pê re gorî be Melekî Tawis gote Eyzê dinê arxete ye go miletek maye ew milet jî gere bê ser erdê ye. Divê qirarê dînê te divê divê ez ê mitheyra me ne li ademiya me. Şikur Xweda ez ezda me ez hol û darkena dînê Êzîdê sor razî me. Ew boyê wê yekê kevinar hatiye wata Adem û Hêva himberî hev çêkirin dîroka wê tu min ritir zanî hingê wê demê wê demê hilda Hêvayê gote Adem da go ez go te naxwazim ber riyê te ne ser ber simbêlê te ne ser çavê te pirçe go ez te naxwazim. Ê go were em qewata xwe nîşanî hev kin. Qewata xwe Pîrên bibûre ew ew mesela wekî gotî ya tê werê ser ya Seîdî Bincar wekî got te kerem kirî wekî gotî xwêdana xwe xwê xwêdana xwe Belê belê Seîdê Bincêr Seîdê bin Seîdê Bincêr navê wî ew xaxa pêxemberê ziyaretê ser axê ne. Îja Êzîdê mawî geleka xwe pê ve girê ta Êzîd Pîrêm tu tu firqiyeta Êzîdî sor û Êzîdî Miawiye de ji me re kerema xwe bibêjim. Belê em xaxa silsileta Midheyra dayika Êzîd Horî ye. Dayika Êzîd Horî ye. Em ji Midheyra ne. Navê Midheyra Meleka berê Midheyra digotin. Hine tiştê xerîb li vate têne gotin ez destê min tê ser hev û dinê ez nizanim xew. Belê ev pirsê ev pirsê Midheyra yanê navê Meleka ne Midheyra. Roma pirsa Êzîdê sor. Pirsa Êzîdê sor boy navê Xwedê mêran e. Erê me got yani di wextê ku cem me em em ban qewla bikin, ban ilim bikin, em li wan mêze kin, di wir de dibêje Êzîdê Siltan Êzîdê. Piraniya wê Siltan Êzî di qewl û beyta de derbas dibe. Ema ew peyva ew Siltan Êzî rakirine, kirine wekî Êzîdê sor rakirine, kirine Êzîdê Siltan yanî Siltan Êzî. Belê Êzîdê sor gere ranebe, Êzîdê sor gere tu navê Êzîdê sor ranebe. Zerga dinyayê çê ye. Silava Xudan tê ye, yek navê Êzîdê sor pê ye. Serê min qurbana nûrê be, divê wê kim rohilat e. Manga zere navê te te, Sultan Êzîdî teze hate. Ewanan Sultan Êzî pê ve hate girêdanê ye. Bavo navê Êzîdê sor navê Êzîdê sor e. Ez hêvî dikim ilimdarê me û ilimzanê me jî van gotinê te gudarî bikin û ji wan gotinê te karibin şîroveyekê derxîn. Ez ne ilimdar im pîrê me ez nikarim te re têkeve. Ne heyf ne heyf birayê min navê Êzdîdê sor navê Xudan e. Navê Xwedê yek nav Êzdî ye. Êzdîdê sor e. Baş e pîrê min hûn dikarin ji me re bibêjin ka mana pêsîrê çi yanî pêsîra Êzî em dibêjin tokê Êzî. Toqê Êzdîd. Belê. Toqa Êzdîd girîvan e. Durust e. Toqa Êzdîd, toqa Êzdîd namûs e. Toqa Êzdîd helalî ye. Toqa Êzdî xandinvan e. Ewa timam toq e. Em gere temizbûna xwe. Pêsiya me temiz be. Nîşanê êzdiyatiyê jê yek tok e. Tok dikine stûyê xwe pîrê min yanî tok dikine stûyê xwe êzdiya pêşiyê me mezinê me digotin yanî pêsîrek e wekî vêga jî li Şengalê. Belê wekî kirasê ay pirs hatiye gotinê duayê me dibêje kirasê bê pêsîr nebêje estiyê xwe. Durust e. Kirasê kiras hate estiyê te. Êzdîd ne ew tenê ye wekî yanê şêx e, pîr e, mirîd e. Êzdîtî gere bê xweykirinê temizbûn. Min dixwest bizanim pîrê min zanîbûna ka mana tokê êzî yanê çima dibêjin tokê êzî. Çima Tokê êzdîd, toqa êzdîd, toqa êzdîd. Temizbûna wî, xwendina wî, zanebûna wî, rabûn rûniştandina wî, dua dirozgê wî. Eva toq e. Eva toq e. Ew gorî zana we baş e saet xweş li cem we basinbar niha tê çêkirin pîrên basinbar heye li cem we ew ew rengê çarşema serê nîsanê li têne rengkirin hêkin basinbar Belê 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 têne rengkirinê de rengê awazê kes kes sor e zer e. Ew ew renga li ba we rojeke wê ya taybetî heye yanî ê me li bakur rojeke me ya taybetî heye em dibêjin roja roja basinbar ew jî dikeve heftê nîsana me. Belê lê em em çarşema sor da wê yekê dikin. Durust ew jî çêbe. Ew çarşema sor Çarşema ewlî. Çarşema sor da em ew yekê dikin. Belê. Baş e pîrêm li gorî zanîna te heca êzdiya heye ya li kurê ye gelo? Heca êzdiya berê paşê de hebiye. Berê Divê berê kal bapîrê me û elmê me dibêje. Divê êzdiyo here heca ye, hecê ye. Çarik gorê nigê xwe bimaşîne ji rê ye. Herge destê te nagije lalişa nûranîn ber kaniya spî kaniya qibildorê ye. Heca te heye ji malê ye. Şebeqê rabe serê xwe ber xwedanê xwe dane, berê xwe bide royê ye, heca xwe tabe, taê xwe bike. Lê wexta Êzdî Hec kalê min Pîr Elî ra digotin Pîr Elî Hec. Çimkî ew çiye Lalişê wî çaxî tîwa 1829 salê. Heca me heye. Hec navê Êzdîtiyê tê. Baş e pîrê min li cem we an jî zêweke we zêweke we pîrê pîr bîsin heye zêweke we heye ya bi navê pîrê we. Pîrê kîjan pîr? Yani zêwa xudanek zêwa we ya xudan heye mişêweke we. Quba me xudanê me erê lalişê heye. Warê me lalişê heye. Nîşanê we Min nişana pîrê dirbês ez çûme ez ê şiklê wê xaxa te re bişînim ez ber sekinîme min şiklê xwe ber girtiye got xudanê pîrê dirbês e. Erê ew saet xweş ew nîşana hene li lalişê şikir hene. Me dixwest bizanim ka mişîwre mişewreke we jî heye mişûre mişewre. Mişûr cem e malê me de mala me de tas in Filene nîşanê mala bavê min in. Hema gendî xaxa ji koka bavê min mala bavê min dane, mala birê min î mezin dane. Kî derê niha gundê Camûşvanê Ermenistanê birê min î mezin ser mala bavê min qulix dike û milet ra jî qulix dike kekê Pîrxemo. Me qala biskê nekir pîrê min cem we pisk biska zaroka tê hêlanê. Belê biska zara tê hêlanê. Heçê xudanê wî şîxisne bi destê şîxisin hildide. Heçê xudanê wî Şêxûbekr e bi destê Şêxûbekr hildide. Heçê xudanê wî Şemsanî ye bi destê Şemsanî hildide. Lê bes yekemîn biska navê Şîxalê Şemsan e. Ew min nakeve ez biskê hildim lê ez xebera wê zanimê. Divê biska Şîxalê Şemsan e. Xweyê Biski meqesane. Şîxalê Şemsane xweyê biski meqesane qurbana wî xortî wê zarê bexê yan berane. Lê ew pirsê mayîn min nakevin çimkî ez pîrê zikatê me. Ew şêxê wan diçe biskê wan al dide. Biska zaroka li cem li kîjan kîjan wextî de tê lan kîjan mehê de? Ceme bi qirarê wekî ceme yê cem we firqî tine zar qirara dîn de hetanî yek salî be gere biska wî bê hildanê. Bijî saet xweş jî baş. Belê ew firqa biskê yanê ceme jî bakur jî başûr jî rojava jî rojhilat jî yek be gere zarok hetanî bibe yek salî biska wî bê hildanê, zarok hetanî bibe yek salî suneta wî bê derbaskirinê. Bijî saet xweş. Min ê ew pirs kirin ser sunetê we te bersiv da malê ava û ji xwe ew ew jî temam. Li gorî zanîna we pîrê min em Şerfedîn ji dînê xwe dibînin an Şerfedîn dînê me ye pirseke wisa ye. Aha, heva pirseke qedîmî ye. Belê kerem. Dîn qirarê dîn de hatiye, ilm de hatiye. Yani ca her pênc ferzê xwe heqîqetê qirar wekî hatiye girêdanê bira em qirarê dûr nekevin. Qirarê kalê me ye, qirarê bavê me ye, qirarê şîxadî hed hed sedê wî hatiye danî nê ye. Em wekî naka gelek rabûne hedi seda dinyayê hildişînin Hedi seda şîxadî hildişînin, hedi seda pîraniyê hildişînin, eva pirseke helalî nîne. Çi qirarê me hatiye danînê, çi qirarê kal bavê me ye, çi ilmê me ye, em gere ew ê yekê xayîkin wekî nava dinyayê de bêne kifşê. Yanê wekî em rabûne paşî wan bapîrê xwe, paşî wan kal bavê xwe, çar giliya ser de zêde dikin, ew ê pirsê li dîn dûr dixin, wekî însan e, xelq bêje me de hûn tune ne. Cimetê bêje, alimê bêje me hûn tune ne. Divê şêxê min, pîrê min, hostayê min, merebiyê min ya li birê arxetê. Beliya te dinê. Îmana melekî tawis e. Serê min qurba be. Wekî dînê min şerfedîn e. Çima gere ez bêjim şerfedîn ji dînê min e? Na dînê min şerfedîn e. Baba wekî hatiye hed seda min hatiye çêkirin çima hilşînim? Erê yani pirs ew e Şerfedîn ji dînê min e an Şerfedîn bi xwe dînê min e pirsa me ew. Ser. Şerfedîn dîn diyanetê Êzdîkê ye. Yani bi kesayetî wekî babçakî hatiye ser rûyê erdê anîna. Temam. Ev pirseke girîn e. Gere yanê qisûrê jê re nebînî. Hergeh qisûrê jê re dibînî wekî sane tu dînê xwe paş dixî. Na pîrêm em di em dipirsin wekî camêr jî ji me dipirsin. Em dizanin ku mesela di dehayê me de heye navê Şerfedîn di gelek ciya de derbas dibe. Ê me got pîrê wekî we jî ji me re Belê mak bikin. dînê Yani dînê ez da dînê ez da. Xuda Evet. pey xwe re da ez da. Belê. Beliya te dinê Şerfedîn ji Lalişê ji Xadî şande Şengalê. Navê Şengalê wekî qirarê dîn da rastiyê nêzîkî Şengalê bi navê Şengalê Gever e. Şengal serê Mîr Cefer Dasinî da Geverê şerê Geverê mezin da timam hate wêrankirinê navê Şengalê hate ser şer û gal e. Eva çend ferman e ser me da tên hemasa şer û gal e. Şengal şerê wekî em wata Şerfedîn Şengal rizgar kir. Êzdî jî navê xwe pê re qayil bû dîhar kir. Gere wekî sane qebûlbûna me hebe. Wekî babçe qebûl dikin ser sera ser çavakî de kerem kirî li wê herêmê de di ber heta di ber di şerefa dînê xwe de jî cangorî bûye yani em wisa dizanin em ê wisa jî bêjin. Belê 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 ber şerava dînê xwe de canê divê 5 tiliyê bende hene lê te xwe xwe dîtiye mamosta wekî şeş bendê şeş tilî min bendê şeş tilî dîtiye. Yani em ser me mijara xwe dibêjin hile tişt di batiniyê de hene em nikarin qal bikin pîrê min ez xwe nikarim. Belê gele pirs hene xewlexanê de gere ney gotinê. Erê yani em wê em nakevne wê mijarê jî bes ji me tê Aha. xwest. Deja dîna xwe bidê da. Dînê kutasiyê dînê kutasiyê xwe Sirmaniyê hildaye. Pêşiya Sirmaniyê Krîstiyaniyê hildaye. Ewa du du. Pêşiya Krîstiyaniyê Yûdîzmê hildaye. Pêşiya Yûdîzmê Budîzmê hildaye. El dîna xwe bidê. Divê Quran e, Tewran e, Încîl e, Zebûn e, maka wan heye mişûr e. Mişûr tenê nava Êzdîtiyê de ne. Mişûr mişûra Êzîdê sor e. Mişûr mişûra navê pîr e. Bijî saet xweş baş e pîrê min me pirtûkê pîroz bi navê Meshefa Reş hene an na? Ceme ew pirs tenê ceme heye mişûr malê pîra da. Belê yani di nav zanînê we de ji gorî bav û bapîra we bihîstiye ku pirtûkê Êzidiyan yên pîroz bi navê meşhûr hene, bi navê Meshefa Reş hene? Bi navê Mesreva Reş ceme nehatiye gotinê, tenê ceme hatiye gotinê mişûra, mişûr, navê mişûrê. Belê saet xweş. Lema Navê mişûrê îro jî heye malê pîr, hene malê pîra wekî mişûr malê wan de hene. Saet xweş me dîtine Xwedê xizmeta we û wan tev qebûl bike. Û mala pîra de jî ez ê naka tiştekî dîsa nîşanekî te re bişînim. Eva vir Gurcistanê bû, kurê wê malê kurê mala pîrê Omerê xala bû. Tac hebû malê wan de, hile hebûn malê wan de, xerqe hebû malê wan de, tas û nîşan malê wan de hebûn. Ewî hat Fransiyê dimîne, hatiye biriye Fransiyê salê carekî eyda wê dike, nîşanê cimetê dike. Durust. Ez ê ewê pirsê Hem cem me jî ew pîrê me ê pîrê we me xala û Hesen ew li cem me jî li hên bakur hene û li vir jî şikir nav me de ilimdar ew in yanî ew wekî gotî feqîr in ilim ilim hiltînin û bi xwe pîrê pîrê ormexala ne bes ewan jî zêwek heye yanî ew ji mijareke bi serê xwe ye pîrê min. Malê pîra da. Malê pîrê qedî bilbana. Gundek jî hebû, wî gundî re dibêjin gundê Çowangermesê. Mala qedî bilban wir dima, mala pîr nebû. Ew dev şiv mala wî da man. Îro jî isa qewimî kesekî wan wir nema. Lawê wana ji koka lawê wana ew dev şiv çûn siyar kirin bi qurban û gilî gotin qewl beyt anî nandine bajarê Tilbîsê mala xwe. Îro jî mala wan de. Pîrê min destûr saet xweş xilmet qebûl be. Navê wê tawisa hatî nav bav û bapîra geriyayî navê wê Ew ta ew tawisa naka vê deqê mala Ezîzê Mirazê Xudo da. Ew tawisa maşxur e. Belê. Çimkî qewala qewala wan bava de ew tawis nava milet digerandin maş tov dikirin maşê tawisê. Erê me hev tawis hebûne dohteyekê de pîrê min navê wan got karin me dixwest navê wan navê wê tawisa cem we hatî gerandin em bizanibin me navê Tawisa vêga maaşxwara me ji ba te bihîst rastî bêjim yanî. Belê belê ew tawis tawisa maaşxwar e. Navê wê tawisê tawisa maaşxwar e bes ne li ba. Belê eva ça bapîrê me pirs gotine ew êdî kê niha çem xwe çi bêje em zaninê wekî ew tawis tawisa maaşxwar e. Erê tawisa zozana heye tawisa xalta heye. Tawisa zozana heye tawisa feqîra heye tawisa qewila heye. Ya we jî ya mişa. Ya baş e em wekî gotiye em digerin lêkolîn dikin ku deng bêne ber hev û dinê em dikaribin. Belê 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 naka mala Şêxê Şêxû Bekra dane ber qulix dike camêrek navê wî Ezîz e Şêxê Şêxû Bekra ne ber tawisê qulix dike. Salê salê carekî tînin ew quba Remetiyê Mîrze daye avakirinê quba heft meleka boy navê heft meleka quba hatiye avakirinê de salê carek ji wir de tê siyarkirinê. Rama Xwedê li wan be û me xizmeta wan qebûl. Salê carekî jî tînine ser wê axê kîjan axa qewal hatine çelkirinê. Wê axê de wî gundî de cindî cindiyê alo Camêrekî milethez, camêrekî xêrkerî xêrkera salê carekî jî tîne tê ser wî mexberî gele nîşanê xwe sava kirine, salê carek jî wir siyar dike boy navê xwedana û boy navê rihê wan qewala. Xizmet qebûl be. Pîrê min te wekî kerem kirî mesela niha Qub durist e ku qub bi navê Tawsî Melek bêne avakirin, bi navê Siltan Êziya bêne avakirin. Aha. Ziyaret serê min qurba be emrên pê re gorî be ziyaret ji erşa têne erdane. Kes nikare bêje ziyaret te ava dikin. Kesî ziyaret nedîtine. Kesî melek nedîtine. Durist. Lê çi têne çi têne ser axê avakirinê navê wan qube ne. Anaka laliş divê 40 sal e jimar bû, erdsar bû, xane dibû, hişyar bû. Ser stêrka sibê da serê min qurbana melekî tawz be laliş daxilî anî erdê xar bû. Laliş wata hîmê erdê havênê erdê laliş e. Laliş xebereke çê ye. Pîrêm durist e, ew durist e bes wextê ku em bêjin milyaketê me mesela bêjin yek wekî em dêjin Siltan Êzî navek ji navê Xwedê ye û Xwedê 1001 nav Xwedane ye û navê Xwedê herî şêrîn Xweda ye. Min got ez ne qewl bêjim em bêjin Siltan Êzî navek ji navê Xwedê ye. Belê. Pirsa min deqekê min sade bike birê min ew pirsa min wekî ku em Xwedê bîna xwarê û di qubekê de qubekê ji bo wî destûra me heye em qubekê ser navê Siltanê jî an ser navê Xwedê lêkin. Qube qube dêr miskev qube ser axê têne avakirinê. Ser navê milyaketa yani em wisa bêjin ser navê Xwedê Belê ser belê ser navê milyaketa em ê ava kin serê xwe berdanin. Lê ser navê benda nayê avakirin. Durist e em jî dibihîzin ku qop li ser navê li ser navê kesayeta ser navê benda nayêne avakirinê ser bavê Ser navê benda nayêne avakirinê bavo. Erê qop li ser navê benda nayêne lê ser navê xas û babça ku wekî gotî tê ew ziyaretê me tê durist e bes bi navê milyaketa şêpîrê min milyaketê me nemir in ana jî li ber me ne û li vêga jî hadir in em navê wan ka em çawa rabin quba dûrî dûrî basa Tawsî Melek Tawsî Melek di qubekê de rûniştiye ma em navê qubê lê deynin yanî wisa. Qube. Qube her pirsê heft mêrê riknê, navê melekan nayê gotinê. Qube têne avakirinê ser navê heft mêrê riknê ne. Heft mêrê riknê wata navê Ezraîl, Cibraîl, Derdaîl, Mikaîl evana navê melekayê qedîmî ne. Ew gerek ew nav pîroz bin yan her derê ne hene. Ew nav pîroz bin gerek ew nav pîroz neyne gotinê. Na to vega niha cel me xwe bi heft meleka ye te vega xwe jî kerem kir yani. Belê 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 rast e rast em ew ê pirsê re wata hatiye avakirinê gere navê heft mêrê riknê bihata ser. Tê îca wekî niha ava kirine bavo naka pirsekê xwe bêjî tê seda xwe bikî dijmin de. Na pîrê min em duristiya êzdiyatiyê dixwazin camêrê weke ocaxzadê weke we duristiya Tawisî Melek pîrantiya Tawisî Melek ji me re diyar bikin yanî em em têra xwe wekî gotî bela bûne û pelişîne em naxwazin hê zêdetir belişin lê riknê Tawisî Melek û pîrantiya we ya pîraniyê û ya wekî gotî sed û hedê me danîne di qewl û beyta de hatiye diyarkirin yanî ew ne destê min de ew ne destê we de ew em tev xwe wê ve girê didin û me kefa mala Xwedê dane kefa destê Xwedê dane. Erê em tev ji îmana xwe ji qewl û beyt û daha ilmê ku ji me re hat dahir bûye em ji wê nas dikin. Ez jî lewma li gorî wê me me got em dipirsin bila zelal bibe. Baş e pîrê min em ji wir jî derbas dibin em bêjin Wekî boy min be boy min be fikrê min be Ez dibêm qubê êzdiyan e. Ez navê tu meleka name ser. Ez dibêm qubê êzdîtiyê ne. Ez jî bi te re birê min yanî em vê êzdî em vê êzdiyatiyê dixwazin yanî quba quba. Ez hesab dikim qubê êzdîtiyê. Çi qube têne çêkirinê qubê êzdîtiyê ne. Bes navê Ez qubê meleka navînim ser axê. Qubê meleka hîve, roj e, stêrka sibê ye, Erşê ezman de divê gola şîne banga giran ser xwe digerîne, tu re heçar qulba dişxulîne, navê heft meleka ser xwe digerîne. Ewa ziyareta me ye. Ewa qubê me ne, yanî ewa ziyareta Ewa qubê me ne. Ewa temam qubê me. Ev nikarin we beynin ser erdê, ez jî bi te re me birê min. Belê. Na na, ser erdê, ser erdê nîşan têne çêkirinê, qube têne avakirinê. Quba êzdî ye. Bi navê Babçeqa, bi navê Xasa, bi navê Ewliya, bi navê wekî çawa kirî vega ba extiyarê mêrgê wekî însanê ku xwe şikandiye û xwe Belê, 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 belê. Êzdiyatiyê de emrê xwe daye û sir û keremet gihîştine birê min. Em ji wan Belê, belê, belê. Lê ez xwe bê ava kim ser navê Meleka ez pê re qayîl nînim. Ez jî bi te re me. Saet xweş. Em derbas bin pîrê min li vê derkê li ba me hinek camêr hinek kesên ne ji ola me şirîka ji Xwedê re çêdikin. Yanî canê min gorî Tawisî Melek dibêjin milyaketekî ne baş e, êzdî ji milyaketê ne baş bawer dikin û peyveke ne baş pê dikin. Ez naxwazim vê peyvê baş bikim, bi lêv bikim û ez nizanim ba we li cem êzdiyê me Serhedê Kafkasya ez bêjim piraniya êzdiya vê gotinê bi kar tînin pîrê min. Ez nizanim ji ber çi ew gotin li cem êzdiyê Kafkasyayê tê bikaranîn ne gune ye û em li êzdiyê li Bakur, Başûr, li Şengalê, Rojava ji cem ge piraniya me gune ye qedexe ye ku em şirîka ji Xwedê re çêkin. Ji vê re çi dibêjî pîrê min? Ez gele gele miqabilî van pirsa me rast jî çi dîn diyaneta me ketiye van xerîbiya de. Xwedê re şirîka çê dikin Xwedê bê heval e. Xwedê re şirîka çê dikin Xwedê bê kes e. Xwedê kesa tu ne kes e. Xwedê dikare bibe her pexember, Xwedê dikare bibe her mirov, Xwedê dikare bibe her îsan, Xwedê dikare bibe her her şexs, her ziyaret, lê kes nikare bibe Xwedê. Kes nikare bibe şirîkê Xwedê. Divê Xwedayî her Xwedanî. Hin mekanî, hin mecanî. Kes nizane Xwedê tu çawanî. Gere ça hewa şirîka Xwedê re çêkin. Divê Xwedê bê, Xwedê wê ku bê, Xwedê gelo serê me dane, Xwedê gelo çavê me dane, Xwedê gelo dilê me dane, Xwedê gelo rex me dane, Xwedê gelo ku ye? Xwedê bê şirîkî bê heval e. Bijî Şêx Xweda xaxa xwe daye. Belê. Pirsa min careke nê dubare bikim belkî ez şaşî dipirsim ez naxwazim wê wê gotina ku şaşîtî têkeve êzdiyatî ez naxwazim bilê yanî peyva bi şe dest pê dike cihû dibêjin bêjim mesîhî dibêjin misilman dibêjin di Quranê de heye Tewratê de heye Încîlê de heye lê li ba me êzdiya hinek me êzdiya jî dibêjin tu şuxlê me bi wê peyvê tine ku yê kesê ku bêje Tawisî Melek şirîkê Xwedê em acis nabin. Tu weke pîrekî tê aciz bibî wextê ez bêjim Tawisî Melek şirîkê Xwedê ye û dikare li dijî Xwedê jî derkeve yanî. Perê min qurba be emrê pê re gorî be kiryameta Xwedê te negihîştiye Melekî Tawis û negihîşte kesî. Erê. Nifûsa ezda dayîna ezda dibe îsana re morofa re heye lê kesî Xwedê nedîtiye. Serê min qurba be emrê pê re gorî be tenê bax biye Melekî Tawis pê re. Ama înca ku hinek îro li ba te, li ba min, mesela ez wextê ku hinek bêjin Tawisî Melek milyaketê ne baş e. Ez razî me ne razî me yanî ez qebûl kim nekim yanî pîrê min ew kesê ku bêje min Tawisî Melek filan tişt e yanî û milyaketê ne baş e ûn jî ji wî milyaketê ne baş bawer dikin. Bi hezara bi milyona bav û bapîrê me serê xwe di ber vê sirrê de dane û serê xwe serê xwe dane sirra xwe nedane yanî. Belê belê. De vê pirsê de gere bê şirovekirinê pirsa serê min qurba bi emrê pê re gorî be. Herge Încîl be, herge Tewran be, herge Quran be, herge Mişûr be. Em hemî serê xwe ber wana datînin ber melekî tawz datînin. Ew hemî bi serê xwe ber melekî tawz datînin. Lê naxwazin navê wî hildin. Naxwazin tiştekî başqe wexta ser pêşa min datînin ne ser pêşa wî. Eva pirsa heqê nîne gere tu jê re şiro vekî. Wekî hemî bi destê wî hatine çêkirin. Bi hemî bi destê wî hatine rengkirin. Lê qirarê me de, qirarê me de serê me qurba bi emrê pê re gorî be. Boy navê wî îman e. Îmana Êzdîtiyê ye. Heta belê. Em jî dibêjin wekî îman e birê min. Ez careke din ez lêborînê dixwazim û efwê dixwazim. Xwedê Xwedê min efw bike ku ez şaşîtiya jî dikim. Ez dibêjim ew peyva ku misilman, cihû, xiristiyan û nizanim kî û kî bi kar tînin dêjin ev tişt li dijî Xwedê ye û miletê vî xwe miletê ku vî vî milyaketî ku diparêzin jî êzdî ne. Êzdî jî ji wê ne lewma jî rikberiyê li dijî êzdiya dikin. Em bi devê xwe wê peyva ku şe dest pê dike. Ez nikarim temam bikim pîrê min ez nizanim ji te re jî me fam kirin bawer ke te hê jî te me ez Belê belê ez ewê pirsê ez xaxa jî tê de girîng dibînim. Ewana çima wê pirsa xwe dibêjin? Pirsa wana got pirsa wana gatiye pirsa wana gatiye çêkirinê dîn diyanetê wana gatiye avakirinê barkirinê bi destê benda. Bi destê Îsan. Îsanê me êzdî jî dibêjin. Min gote yani îro Îsanê me êzdî kê rê şaş biye kê rê şaş biye. Eva îro dînekî teze anîne hatine pêva xwe ra girê dane. Yanê divê Eva bi zimanê Yahudiya dibêjin navê Xwedê em Xwedê dibêjin. Yanî her miletekî bi navê xwe bi xeberê xwe navê Xwedê li dide. Yahudî jî bi navê Xwedê li didin Yehova. Eva pirsê hanê pêva ne girêdanê de ewana gele hezara hezara dixebitin ser van îşa şixula çi yekî êzdî here nava wan de rûnê. Yekî êzdî ku nava wan de rûdinê hezara mêrê wan têne hesabê. Çimkî divê me yek êzdî ji serê min qurba ve emrê pê re gorî bes ayna melekî tawis dûr xist wekî sene bextewariya me ye. Çimkî êzdîtî pê navê wî tê barkirinê. Êzdîtî pê wî tê parêzkirinê. Tu wê peyvê dikar tînî pîrê min, tu wê peyva ku em êzdî jê aciz in. Em naxwazin kesek şirîka ji Xwedê re çêke. Wextê Ez xwe xwe pê re aciz im. Tu wê peyvê dikar tînî naynî yanî tu tu dibêjî dikarî bibêjî destûr heye wêka gelek Na destûr tune ye gere em şirîka Xwedê re çê nekin. Bijî saet xweş bes wextê ku ew camêrê wê peyvê dêje ew dibê ez jî. Êzdiyê Serhedê me, ez Êzdiyê Qafqasya me, ez Êzdiyê Zamkurê me, min ev tişta ji bav û bapîrê xwe nebîstiye. Celema me got ka em bipirsin bav û bapîrê wê di 1823 de çûne Qafqasyayê hingî ji navbêna Xaltaniyê çûne, di nav ji navenda Xaltaniyê, merkeza Xaltaniyê ku Serhed e yanî ew ciyê ku mala Belê Serhed e merkeza Xaltaniyê. Ha, ê ji wê derkê em jî bermayê wê axê ne pîrê min, em jê re xwedî dernakevin, em nahêlin kes li ba me bibêje, em nahêlin kesek ji li ba me binivîsîne. Ê camêrê me ku ê ku nivîskar in û zane ne û wekî ji xwe re dibêjin, ew dibê tiştekî me pê tune em ê bibêjin, ew ne ê me ye. Eger xiristiyan dêje em ê bêjin, heger mesîhî bidêje em ê bêjin, heger ê din bêje em ê jî bêjin. Ê em dêjin xelk nifira me dikeşe pîrê min yanê em rabin gotina nifirê bi xwe bikin. Naka gele dîn diyaneta xwe da ser axê pey dîn dihaneta me ketine lê em milet xwe xwe rabûne pey dînê xwe ketine. Em rabûne xwe xwe pey dînê xwe ketine. Em ne li pey dînê xwe, em rastiya dînê xwe dixwazin bidine nîşan. Em rastiya dînê xwe camêrê mîna te mamosta mîna te rêberê mîna te rastiya dîn diyanetê rast dikin divê haye hanîne. Lê hene ew ê radibin îro dibêjin şirîka Xwedê ra çê dikin, hevala Xwedê ra çê dikin ew pey anîna dîn û diyaneta me ketine. Tem dest cede te berêm saet xweş ez nikarim wekî gotî li alê alê elim ez nikarim ez alê wekî gotî Gere Lolo kurê Êzdî xwe nas bike, dîn diyaneta xwe xwayî bike. Qerarê bapîrê xwe de ya nede. Fermana hezara divên 74 ferman gelo 74 ferman yan 1074 ferman ser me derbas bûne. Kes ji mala me nizane pîrê min. Kesek Kes mala me nizane gelo çabiye. A lê wê jî bapîrê me çi gotine gere em bapîrê xwe baharbûna xwe pê bînin. Lawê bavê xwe berda bavekî teze xwe ra girt wê bavê xwe ra çi be wê gere bavê xelkê ra çi bike. Bijî. Ew kesê ji bavê xwe re nebe ji bavê kesî jî jê re nabe pîrê min. Na birayê min. Ew dirust e. Her kese bavê wî jê re bavê wî jê re ziyaret e. Lo bavê bende ziyareta benda ye. Papîrê benda rêber û dîn dihaneta benda ye. Koka benda ew ra jî îmana benda ye. Başa pîrê min ez têm destê te, destê cidê te û xizmeta Destê mala Xwedê ramûsî, destê mala Xwedê ramûsî. Gotinê min ez bibêjim gelek in lê min îro wekî gotî me zêde te acizî kir. Eger gotineke tu dixwazî bi ser ve zêde bikî wextê me Zêdebûna min tewaqa min milet heye, tewaqa min êzdîd heye, tewaqa min qirarê dîn dihaneta heye, tewaqa min şêxa û pîra mirîda milet timamî heye. Em şirîka Xwedê re çê nekin, Xwedê bê şirîkî bê heval e. Em îmana xwe razî bin. Haqa fermanê giran ser me re derbas bûne Xwedê me xwayî dike serê min qurba be. Haqa fermanê giran têne serê me de xwayê me hene ser xwayê serê me hene. Em gere xaxa fikrê xwe da dilê xwe da rast boy wan birayê xwe cangoriyê xwe wan bapîrê xwe serê xwe dan sirra xanedan. Em gele bejna xwe ber kêlê wan bitewînin. Hezara kêl û ziyaretê me hatine avakirinê bo ziyaretiya wan em herin. Em serê xwe ber kêlê wan danin. Qirarê dînê me qirarne xwesin. Kilîd miftehek me kirine nasin. Wekî em rabin rûnên em ber Xwedê em ê bê qirarê dînê xwe dîsa bibine xilazin. Hêviya Xwedê tarzî. Qirarê dînê me qirarne çêne. Ebabet dikim navê heft melekê kibîr têne. Bira êzdî barbûna xwe bê bînin erd û ezmanê Xwedê ne. Wekî erd heye, ezman heye. Xwedê çê kiriye, navê qenciyê lê kiriye, bende lê xinê kiriye. Bende xwe xwe radibe dibe qirarê xwe direve diçe kîlerê. Tewaqa min milet heye, tewaqa min dîn dîhaneta heye, tewaqa min navê êzîd heye. Wekî bi qirarê xwe re bi rûnên. Em bahar in, wê Xwedê me re çarekî bike. Em bihar in. Xwedê me xweyî ke. Em bela bûne ketine heçar qulbê dinyayê ye. Dîsa em têne xweykirinê bi navê Xweda ye, bi navê wan meleka ye. Bi navê wan şexs û ziyaret û horî periya ye. Ne erd maye, ne ax maye, ne tobrax maye, bela bûye ketiye heçar qulbê dinê ye, lê dîsa kirina êzdî serfinyaziya heçar qulbê miletiyê ye. Şikir Xwedê û Tawusî Melek re Xwedê û Xudanê te ji xizmeta te razî bin pîrê min û ez jî gelekî razî bûm ku me îro bi te re çend gotin axivîn û me çend gotinê bab û bapîra ji ba te ser dilê te rakirin re rama Xwedê li miriya be li tevayiya Erê wele rema Xwedê rê wan şengaliyê me be. Rema li Xwedê rê wan cangoriyê me be. Ferman e, fermanê Şengalê Gevera û giran e. Gelek ferman hatine serê me êzdiyan e. Bapîrê me yê xûnê wan rijiyan ser keviran e. Zarê dergûşa vedişartin bin sela û keviran e. Gelek qîzê gulan zêrîn ketine destê nemam û dijminan e. Xortê me yê çelengsyar bûne nêçîrê kafiran e. Gele lawê me yê şerê azariya û ermeniya da cinyazê xortê destmihena mane serê riyan e. Bavo were em qirarê dînê xwe bar bikin dîsa fermana me êziya ranabe rûbarê dinyayê heçar qulban e. Em bapîrê xwe bihar bikin, em kêlê wan bihar bikin, em xûna wan cangoriyê xwe bihar bikin. Ez xaxa pîr, kurê mala pîrê dur lal im, hizkirina Xwedê bal im, serê min qurba be emrê pê re gorî be, Xwedê bêşirîkî bêheval e, Xwedê divê te ji kê nandiye tu bicebirînî, Xwedê te aniye tu xwayî pê bînî. Xwedê te daye tu kerema pê qedîmî bînî. Wekî kirina Xwedê ye ser çava ye. Heçê tê dergê me de em qebûl in emrê xwe de. Ya Xwedê jor bike jêr kes betal nake. Bavo em qirarê xwe rabûn û rûstandina xwe helal bikin. Ya Xwedê îbarê bide û Xwedê tifaqê bide Êzdiya û Amîn amîn. Kulfetê malê sax be selamet be. Ez dîsa dibêjim Tewaqa min navê şêxa, pîra, zana, rêbera, ilimdara, wekî yekî dînê xwe xalif biye çûye, wekî paş da tê bira qebûl kin, bende nîvê rê vegere ne poşman e, bende destê kafira xilas be lê bibe xayî ye, wekî tu bê eva here, ew here, ew here em ê tenê bimînin. Ew nabe. Gelek çetin e. Divê êzdîtî hema divê êzdîtî gere bavê wî êzdî be diya wî erê bavê me êzdî diya me êzdî rabûna me êzdî rûniştandina me êzdî lê yek êzdîtiya me xalif biye çûye ser dînekî başxe çe poşman biye nîvê rê da maye bê çar maye bê war maye wekî vedigere lê bibe xayî ye gune ye bîne were riya wî rast ke. Baş e pîrê min di vir de te mijareke din vekir lê me dixwest em bigirim rastî be em ê vê mijarê jî pirsekê bikin. Bi sade bikin yanî di vir de wextê ku bizivire ew ê ku çûye xwe şaş kiriye û pojman bûye bizivire. Zar û zêçê ne êzdî bi xwe re tîne em çi bikin ji wan zar û zêça yanî em wan jî Belê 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 vir pirsê hanê hene. Heçê dila çûye. Heçê dila çûye. Heçê dila çûye kurre qîz e, firqî lê tune ye. Heçê bi dila çûye, ew gele giran tê ye. Lê heçê zorê bi zilmê çûye, xûnê çûye, qetlê çûye. Ew xweyî lê derketiye dinê ye. Îro wekî haqa qîzê me Gulanzêrîn birin çûn, soqaxa da bajara da firotin. Destê te baçûkim min dixwest yanî tu ji min re bibêjî em êzdiyê wekî gotî di fermana de bi zor hatine ew çawa çûne ser serê me bên ser çavê me bên. Belê ser çavê me. Ew jî bavê şêx rametiyê bavê şêx ji xwe biryar daye rametiyê Mîr Tahsîn qerar daye û niha jî pîrê min niha jî pirsa me ye girîng ev e li vê derkê bi hezara bi seda ciwanê me çûne ji dê bavê êzdî çûne û ku poşman bibin û vegerin têne cem dê bavê xwe yî êzdî zarokê ne dê zarokê ne êzdiya bi xwe re tînin. Em karin destûr heye di êzdiyatiyê de em wan zaroka wan hevserê wan jî têxine êzdî? Vira pirseke dê û bav gele girîn e. Seba bavê pirs tê gotinê ye. Divê zêra nevêje zikaka. Jev neke gulan bi çeka. Ewled naçin eslê maka. Bi qirarê dînê kal bavê me bi ilmê me. Heger keça me çûye xa xerîbiyê girtiye çûye karê me wê tine. Karê me wê tine. Ew ê zilma xwe serê xwe kiriye. Lê xortekî me wekî çûye. Herge xortê me ziviriye divê çûye hatiye para malxê malê ye çûye qeda salê ye. Em gere yanê wekî çûye ji miletekî dinê zewiciye qedexe ye gelek çetine wê re. Lê wekî çûye ser dînê wana dîsa kulfeta wî êzdî ye, lawê wî êzdî ye, di navê êzdîkî hatiye dinê ye. Hebandina êzdîkê bi xûnê ye. Hebûndina êzdîkê nav dilê dê û bavê ye. Ê baş e pîrê pirseke gelek giring e û niha jî em îro serê dipijin yanî em îro serê dikelin ku em vê pirsê ji daxwaz dikin ji rihaniyê me ji rêberê me em vê pirsê bi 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 hişmendiyeke êzdiyatiyê çareser bikin ku em hîn kêmtir nebin û em vê cora ser êzdiya jî wekî gotî zêdetir nekin. Ana Belê belê eva eva jî ketine. Eva ez qayîl im hema ez ez bi dinyayê bi ilmî bi hema rewşenbîrtî ilimdara vê pirsa xwe bêjim. Ev ê pirsê jî wekî em rast bine rastkirinê de helalkirinê de qebûlkirinê de wê gele pirseke rastiyê be. Îro gele lawkê baş gele zanê baş ez Şengalê wata diçim ez başik bazanê digerim ez Hewlêrê de mêvan bûme ez nava Kurdê Hewlêrê mêvan bûme ez nava Kurdê Sûriyê mêvan bûme ez nava Kurdê Diyarbekirê mêvan bûme ez nava Kurdê Başûr Bakurê mêvan bûme ez malê gelek kada mêvan bûmne bavo Keko tu ser çavê me mêvan bûme. Keko tu ser çavê me koka me êzdî ye. Bendekî got koka xwe bo xweyî ye. Em ewî bendeyê xwe dûr nexin. Em êzdî ne. Cawê sipî ne. Bê leke bê xuman rûbarê dinê mane. Êzdîtî koka dinyayê ye boy navê Kurdistanê gişkî ye. Wekî Kurdistan xwe nas bike ça rast dewlet wan re bê avakirinê Navê Êzdîkiyê koka wî ye. Bendê koka xwe xweyî be wê pirsa wî rast be. Ez ê sebeqeyekê bi destûra qewilbêjê me be ez ê sebeqeyekê ji Belê kerem ke. Ez ê destûra elim hêvîdar im elimdarê me li min biborin. Çi dibêje sebeqe dibê êzdiyatî pêleye safî ye dide ber teqa ne ditewiya ne di nav agir de ne diheliya î layiqe êzdiyê yanê a di vir de êzdiyatî wekî gotî di vir de pêleya safî ye yanê divê em vê cora êzdiyatiyê jî qayîl bin bên wekî te kerem kirî me di axaftinê xwe de jî gotin êzdiyatî sir û keremet e êzdiyatî batinî ye ew kesê ku êzdiyatî qayîl nebûye û çûye bi kêfa dilê xwe gihîştiye hinek kesan û careke nê pojman be qeflek zarokê ne ji êzdiya bîne nava êzdiya di meriv dikare wan bipejirîne meriv dikare wan qebûl bike ber ku ew jî nekevne nav nav sed û hedê êzdiyatiyê yan jî nekevne bên ber qismê xwedanên êzdiyatiyê bi dîtina min e pîrê min ez dibêjim bila se sera Belê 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 birayê min belê. Jî dikarin rê û resmê êzdiyatiyê bihebînin biparêzin lê ew nikarin têkevne nav ocaxê me yanî nav sed û hedê me ez sed bînim. Het sed êzdîtiyê xalis hatiye dinyayê. Het sed êzdîtiyê temiz hatiye dinyayê. Het sed êzdîtiyê temiz e kesek nikare het sed êzdîtiyê li de ser coran e. Pirsa bine navê êzdî mêran e. Êzdî biye nav dilê dê û bavan e. Em îro çi êzdîtiyê xwayî dikin ew boy navê ezdayînê Xudan e. Ew meriv wextê ku êzdî bi êzdiyatiyê re dûrî basa me ketî, dûrî bav û bapîra ketî bi xwîna xwe re xayîn derkeve û careke dinê pojman bibe ew xwîn jî dilewite dûrî dûrî êzdiyê yanî meriv gerek e Belê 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 rast e rast e qayîlim wele. Ev tişta ilimdarê me û xwedî ocaxê me gerek e li ser bi bext û wijdan li gorî ku sir û keremetê Tawisî Melek gihandiye wanêka û 107 xistiye nava me gerek e em ji wê re weke bab û bapîre te berî vêga di axaftina xwe de got gerek em ji wan re xwedî derkevin. Em serê xwe jî em jî serê xwe didin weke bab û bapîre. Em jî gere serê xwe bidin sirra xwe. Em jî xwe biparêzin bira ew kesê ku me qayil be dostaniya me hevaltiya me ser serê me bê lê ez dîtina xwe dibêjim ji wan re jî çînek lazim e. Me îro heft xudan hene bila xudanekî 80 derê bila bila qewlbêjê me ilimdarê me zanê me û rêberê me bêjim Mîrê Êzidxanê bavê Şêx îro çareseriyekê ji wê re bibînin birê min yani em terefdar in min bi xwe jî pêşniyar kiriye gerek e çareseriyek bê girtin ji bo ku piçûkê me mane jî neçin yani ev piçûkê me îro em li Ewropa di nava barekê de ne em roj bi roj dihelin û ev zarokê me ku çare ji wan re neyê dîtin wê bêtir jî bê helandin. Îca hêviya me Xwedê anê wê ye û bapîrê me ku ji me re gotine û rêzê ji xudanê xwe re bigirin em wê rêzê digirin ku û karibin bi navê pîrantiyê bi navê şêxantiyê bi navê meznaya Tawisî Melek û vê çareseriyê ji bo xurtkirina êzdiyatiyê bigirin û ez dibêjim êvara te mîna xweş pîrê min Xwedê rehetiyê bide te û kulfet Gele xweş bûm dîtina te naskirina te bira tu xweş bî nava milletiyê de nava dîn diyanetê ez dayînê de serê qurba emrê pêra gorî be bi navê melekî taw sîmana te xweyî be. Xwedê îmanê bide inşallah û tifaqê bide me û rêbertiyê me jî Amîn amîn amîn. û ew cudetiyê ketî nava me jî em tevî birayê xwe dostê xwe em tevî axa xwe ax axa bav û bav pîrê me wekî te kirin. Belê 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 ser çavê. Kurdistan xaka bav û bapîrê me ye îro em wextê ku bizivirine wê xakê em dikarin zêdetir erf û edetê xwe jî biparêzin. Em dikarin ji wan wan re xwedî derkevin ji wan cihayê xwe re ji wan hemî sed û hedê xwe re em dikarin di nav xaka Kurdistanê de bi serbilindî biparêzin. Ji bona vê Wele em hatine dawiyê. Hatine kuştine wan wê bi merivê xweşê ye. Eva me.